کەمێک لەمەوبەر دەنگدان بۆ هەڵبژاردنی پەرلەمانی سووریا دەستی پێکردووە و بەردەوامە لەم هەڵبژاردنە کە لە هەندێک ناوچەی ڕۆژاوای کوردستانیش بەڕێوە دەچێت، 1516 بەربژێر ڕکابەرایەتی لەسەر 250 کورسی پەرلەمانی سووریە دەکەن. هەڵبژاردنên Sûriyê demekî dane ku krîza wî welatî hê berdewam e, taybetî jî li navçeyên sinûrî. Rojavayê Kurdistanê jî bi heman awa du deselat hene. Xwe rêveberiya xweser jî daxwaz kiriye ji xelkê ku hilbijartina boykot bikin. Tenê du mirebeên emnî hene ku dibe ku sindoq li wê derê hatine danîn. Em zêdetir li ser naaxivin ji ber mamosta Husên Omer li vir e, berpirsê dîska Rojavayê Kurdistan û Sûriye li Rûdaw. Xêr hatî. Spas, spas kek Dildar, spas kek Walî. Hilbijartinek çi giringiya xwe heye ya parlamentoya Sûriyê di vê demê de, di vê rewşê de? Belê. Kek Dildar, yanî hilbijartinê vê carê ji destpêka krîza Sûriya ve heta niha taybetmendiya wê ew e ku ev çar salê berî hilbijartina berawird bi salê berî wê hêmintir bûn. Bi taybet jî niha li Sûriya di dema encamdana va hilbijartina de rewş li Sûriya hêmintir bûye, kontrola dewletê li ser rewşê zêdetir bûye. Ew navçeyê ku di destê opozisyonê de mane jî bi rêkeftinên li gel Rûsya û Tirkiya wan ew şerê tund û dijwar nav de nîne. Ji ber wiha ev hilbijartin hinekî cêwazî ji ê salê berî vêna di krîza Sûriyê de heye. Perleman li Sûriyê desthilata yasadananê ye, yanî li gor destûrê Sûriya yasadanan ji destdanên yanî selahiyetên perlemanê ye. Lê ji ber ku sîstema birêvebirina dewletê li Sûriya sîstemeke navendî tund e û serokatî ye, destûr maf didê serokê dewletê ku karibê mersûma derxê û ew mersûm bibine yasa bêyî ku di perlemanê re derbas bibin. Yanî bi şêweyê teorîk desthilat û ya yasadanê yasadananê li perlemanê ye û destdanê pir jî hene ê perlemanê yanî li gor qanûnê li gor destûrê lê ew şirîkatiya serokê dewletê di yasadananê de di riya mersûma re ku destûr rê didiyê de hinekî desthilata perlemanê bi fi'lî yanî di yasadananê de jî her çiqas ew yasa bi dilê dewletê bin jî Desthilatê wêna hinekî sînor dar dike. Ji ber ku partiyeke tek serdest e li Sûriya, Partiya Be'se û ew partî heman partiya Serok Komar e ku bi xwe serokê wê partiyê ye û ji dema ku Partiya Be'es hatiye ser desthilatê tim du sêyekê parlemanê kontrol kiriye û rê jî nade ku ew du sêyek ji dest bikevin. Bi fi'lî tiştek ji derveyî îrada serokatiya dewletê û hikûmet desthilata Sûriyê parleman nikare tu yasaya li dervî wê îradeyê der bike. Baş e êsta jimareyê kursiyەکان دیارە 250 kursî parleman. Belê. Berbijêrekan دیارە 1516 berbijêr. بەڵام ژمارەی دەنگدەر دیار نییە. ئەمە گومان لەسەر ئەنجامی هەڵبژاردنەکان دروست ناکات؟ Ji bo goman li ser encamê hilbijartin tim goman li ser heye. Bêyî tu li rêjeya dengdanê temaşe bike, aliyên siyasî li Sûriya ew ê ku opozîsyon in hemîşe gomanê dibine ser şêweyê birêvebirina hilbijartina destêwerdana dam û dezgehên emnî ê hikûmeta Sûriya di encamê hilbijartina de yanî bi şêweyekî giştî parlemanê Sûriya dirust kiriye, pêşwext dirust kiriye û hinek mîkanîzm hatine danîn ku ew dirustkirin bi şêweyekî li ber çavê xelkê normal derbas bê. Weke nimûne du nimûneyê biçûçik bênim. Partiya Be'es û hevpeymanên xwe di cebheya niştimanî de, eniya niştimanî de lîsteyekê dirust dikin. Teqrîben 80% ji her parêzgehekî ji xwe li Sûrî her parêzgehek daîrek e. Em parêzgeha Heseke nimûne bibin, 14 endam ji Hesekê re hatine terxankirin, ew jî bi mersûmê serokatiyê têne hejmar têne destnîşankirin. Ji we çardeha 80 ji sedî Partiya Beis danîne yanî lîsteyek danîne. Nêzîka 20 sedî vala dihêlin li her daîreke hilbijartinê. Gelek cara ew jî lîsteyeke reş çêdikin. Lîsteya reş çi ye? Meselen em bêjin li Hesekê nih temam kirine, pênc kursî vala mane. Pênc nava ew dihilbijêrin, hikûmet, desthilat wa destnîşan dike ku vê xola parlemanê em ê filan û filan û filan bibin. Weke lîsteyeke reş amade dike ji piştevanê xwe û endamê xwe û layengirê xwe re dibêje li va her pênc nava li ser nih navê di lîsteyê de heye zêde bikin. Di encamê de her 14 hikûmet wan endamê parlemanê gelek cara yanî piraniya Xolên hilbijartinê wiha dibe. Xala duwem dengder neçar e deng bide 14 kesa. Li parêzgeha Heseke em behs dikin weke nimûne. Yani yekî ku li ser deriyê Sêmalka li gundê Sêmalka çiya sînorî Sêmalka neçar e dengê xwe bide yekî ji Şeddadê meselen. Li ser sînorê Dêrezorê parêzgeha Hesekê de. Bi vî şeklî parleman tê qalibkirin. Sala notî hinekî hikûmetê dest rakir li ser ew rêjeya ser kesên serbixwe bi ware dibêjin. Destêwerdan tê de nekir. Wê çaxê li parêzgeha Hesekê sê endamê Kurd ji partiyên Kurd, sê serkirdeyên Kurd li parêzgeha Hesekê derketin weke serbixwe. Li gundewarê Helebê jî şeş Kurd weke serbixwe çûne parlemanê. Piştî sala notî ev ezmûn dubare nebû. Îsal di van hilbijartina de dîse dibêjin ew yanî pişka ser pişkeya serbixweyan hinekî hiştina rikaberî di nav alîgirêwa xwe bi xwe de çêbe. Em dizanin ku şer çîneke şer derxistiye yanî bazirganê nû derxistine, biznismanê nû derxistine, rûçkê nû derxistine, fermandarê grûpê çekdar ê piştevanê hikûmeta Sûriya nû derxistine, mîlîşiyat hene. Vana gelekî yanî belane li coğrafyaya Zor baş e bes rêveberiya xweser ev hilbijartina baykot kiriye. Daxwaz jî dike xelk baykot bike. Weke we behs kir ku li Hesekê dengdan heye li kîjan? Li Hesekê jî û li Qamişlo jî li Rojavayê Kurdistanê li ve her du bajara çargoşeya emnî heye. Tê de dam û dezgehê hikûmeta Sûrî dadgeha dam û dezgehê istixbaratê ne, tiştê meselen birêvebirina eqarata waye hemû dam û dezgehê nifûse hemû dam û dezgehê hikûmeta Sûrî di wê çargoşeya ewlehiyê de hene. Çi li Heseke bê çi li Qamişlo bê. Li Heseke heta mesela pasportê waye. Ev hene di va navçeya de sinduq hatine danîn û xelkê ku li wa navçeyan in yan jî dixwazin herin li wa navçeya dengê xwe bidin dikarin bidin li Qamişlo û li Hesekê ev her du diyarde hene û dengdan lê tê. Berbijêrên Kurd jî lê berbijêr ji hemû pêkhateya hene. Îsal hinekî Rêveberiya Xweser xuyayê fişar biribû ser ew kandîdên Kurd hinek ji wan a xwestibû ku xwe vekişênin yek ji wan hatiye girtin heta niha ku serkirdeyekî Partiya Komonîst e û berê jî endamê parlemanê bû dixola çûyî de Doktor Ebdurehman Xelîl heta niha girtiye. Lê hilbijartin li wir têne kirin û nûnerê parêzgeha Hisiça dengdan her rêje çiqas bê û hijmar çiqas bê 14 Parlamenter ji parêzgeha Hesekê ve biçine Lew parleman. Berbijêranê ke hen çend kesiyan Kurd in we ta çend egerî heye emro Zanyariyê ku me kom kirine di lîsteya ku hikûmetê amade kiriye yanî Partiya Be'es amade kiriye Kurdekî Hesekê tê de heye dadwereke ji bajarê Hesekê ye. Li Efrîn du kes Ew xelkê Efrînê lê li Helebê rûdinin. Du kes ji xelkê Efrînê di lîsta wan de hene. Ji gundê Til Erenê jî ku gundekî li rojhilat Helebê ye, gundekî mezin e, bi fi'lî bajarok e, kesek ji wir jî di lîstê de heye. Lê evna weke Be'sî ne bi reçele Kurd in, yanî bi Eslê xwe Kurd in. Ne ku ji aliyê Kurda ve hatine hilbijartin. Yani tevahiya. Aliyê siyasî ê Kurd ê her du aliyê çi rêveberiya xweser bê, çi encûmena niştimaniya Kurd bê, çi ew partiyê Kurd ê ku li dervî her du çarçoveyan e li Rojavayê Kurdistanê baykut kirine hilbijartin. Dibe ku hinek yanî teşkîlatê siyasî ewey ku ne yanî Kurd in bi reçela lê bêhtir nêzîkî dewletê ne dibe ku ewna beşdar bikin, beşdar bibin lê şêweyekî fermî aliyê Kurd ne beşdarî ve hilbijartine ne ew kesayê ku hatine birin hikûmeta Sûrî ji aliyê xwe ve birin. Gelek spas bi te mamosta. Spas. Spas. Berpirsê dîska Rojava Kurdistan Sûriye. Em ji bo hemû pirsên Rojava her vedigerin bo mamosta. Bêguman. Spas kak Dildar, spas. Her hebî.